Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 150. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekê. Ev benda çi ye? Benda di behsa nehya ji dayîna emîrtî û qadîtiyê. Mesela serokatiyê û qazîtiyê yanî hakimiyê mû nede wa kesê ku dibin talibê wê, dibêje ku bide me û xwe ne layiqê wî qasê, ne babetê wî qasê, ji bo wî qasê, ji bo va vî barê giran, va barên giran ne amade, ne hazir, bija dibêjin ku wê wê görevê wê wezîfe bide me, men'a dayîna wezîfaya ji bo kesên hûlî, mû nede kesên hûlî. Û ew ê ku hirsê ser dike, kulbê ser dike, dibêje illoh ev divê hûn vî serokatiyê vê omiriyê hûn bidî me mû nedi wan kesê welî. Lê xwe didin pêş, bo tiştê welê xwe didin pêş mû yanî ev hedîsên he ne men'a me dike, nehya me dike ji dayîna amiretiyê û serokatiyê bal kesê hûlî va. Belê An Ebî Mûsa el-Eş'arî hedîsa hedîsa çendê? Hedîsa 608yê. An Ebî Mûsa el-Eş'arî ji Ebû Mûsê Eş'arî hatiye neqilkirin, qale dibêje, Dexeltu alen-nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ena ve raculanî min benî emmî. Ez û Di zelameş kurapên me, kurmamên me, pismamên me em çûy nik pêxemberê Xwedê feqale eheduhuma. Vêca yek ji wa, yek ji wa pismamên me got pêxemberê Xwedê, Ya Resûlallah, emmirna ala ba'dî ma wellakallahu. Ya Resûlê Xwedê, ew memûriyetên li destê te de Xwedê kirî bin destê te de, hewaleyê te kirî, me bike amir ser Wezîfeyek welî, memûriyetek welî bide me jî. Weqale el-axeru misle zalike. Yê pismamê min ê dijî eynî hûlî got, tiştî welî got. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûlî cewab da, Inna wellahî la nuwellî hazel emele eheden se'elehu. Em, ez sond dixwim Xwedê, va wezîfên he nadî wa kesên dixwaze. Ew kesekî dibin talib û dixwaze û hirsê li ser dikin, em va wezîfa nadî wa. Ew eheden herese eleyha yan jî em nadî wa kesê welê ku hirsê, kulbê û çavsoriyê li ser dikine, em nadî wa. Heçî xwe mustexnî bibîne, xwe ji hûn va bigire û bizan be ku ev mesûliyetek giran e, mesûliyetek mezin e, em wezîfê didî wa. Yê bibe talib em wezîfê nadî wa. Pêxemberê Xwedê hûrî cewab wa da. Ev behsa he xilas em hatî behsa behsek de Kitabul Edeb. Behsa edebê. Ev Kitabul Edeb behsek nû e. Temam bi timî nû e. Dibêje Babul Heyaî we fadlîhî wel hethî ala texelluqî bihî. Ev behsa hel derheqê heyayê de ye. Heya çi ye? Yanî Fihêtkirina ji tişta kirêt, tişta neqenc, tişta ku ne babetê ma, mû ji wê fihê bike û mû wê tiştê neke, xwe ji wê tiştê vede û fezla, fezîleta heyayê de û teşwîqkirina ser exlaqê heyayê, yanî mû exlaqê heyayê bi xwe de cih bi cih bide tê û bi cih bike, derheqê vê de ev behsa ha. Hedîsa 681 An İbni Umara enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme merre ala raculin minel ensari ve huve ya'izu ahahu fil hayai feqale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme da'hu fe innel hayae minel iman. Ji Abdullahê kurê Umer Kurê Umerê kurê Xettab hate neqilkirin, dibêje, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ber zelamekê re bûrî, ber mirovekê re bûrî ji Ensariya, ji ehlê Medînê, ve huwe ya'izu axuhu fil heyaî, nasîhet û şîret li birayê xwe dikiran derheqê heyayê de. Gota tu gelek fihêtûkî, evqa fihêtûk bîn ne tiştek baş e, ne fihêtû be welî, yanî gota heya te zêde ye. Tu zêde heyadar î, heya yî. Vijo şîret lê dikiran, wî zelamê şîret birayê xwe dikiran. Feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûrî got, De'hu, bela xwe jê veke. Fe innel heyae minel îman, heyaş îmanê ye, heyaş îmanê ye, yanî fihê, fihêtkirin û Mesela xwe vedana ji neqenciyê ji bo fihêtiyê ev îmanê ye. Yanî koka wê bingehê wê îman e. Heger îman hebe heya jî hebe, heke îman nebe heya jî tune be. Hedîsa 682. Ve an Îmran ibn el-Huseyn radiyallahu anhu Îmranê kurê Huseyn hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam hûlî got El heya'u la ye'ti illa bi xeyrin Heya ji xeynî xêrê ji xeynî başiyê ji xeynî qenciyê ti tiştê bi xwe va nayne. Heya sedemê başiyê ye sedemê feyde ye, sedemê sedemê xêrê ye û rindiyê ye. Yanî ji xeynî xêrê û qenciyê û başiyê heya ti tiştê bi xwe ve nayne. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih danê li kitêba xwe de. Ve fî rîwayetin li Muslimin el heya'u xeyrun kulluhu ew qale el heya'u kulluhu xeyrun rîwayetik di de ya Muslim cih dayîye li kitêba xwe de Dibêje çi? El heya'u xeyrun kulluhu, heya bi timî xêr e, heya bi timî qencî ye û rindî ye. Yan jî gotiye El heya'u kulluhu xeyrun, heya bi timî xêr e û başî ye. Belê ev hedîsa hejî me got işte ev qeyde he qeyda Muslim e, Muslim ev tişt ev qeyda he li cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 683. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got El îmanu bid'un ve seb'ûne ew bid'un ve sittûne şu'beten feefdaluha qewlu la îlahe îllallah ve ednaha îmatatul eza anit-terîqi vel heya'u şu'betun minel îman. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? El îmanu bid'un ve sittûne ew bid'un ve sittûne şu'beten. Îman 60 û tiştik şu'be ye. Yanî 60 û tiştik qismê îmanê hene. Yanî îman 60 û tiştik yan jî bid'un ve seb'ûne nexê. Heftî û tiştik yan jî 60 û tiştik şu'be ye. Yanî derece îmanê hene. Yanî ev xwe şu'be û qismê îmanê hene. Yan 70 û tiştik yan 60 û tiştik şu'be îmanê hene. Feafdaluha qewlu la îlahe îllallah. Efdaltirê şu'bên îmanê yanî dereca îmanê ji hemyo bilindtir ser hemyo re çi dişte? Gotina la îlahe îllallah ye. Mu bijê ji xeyrî Xwedê ji bilî Xwedê tibbî mebûdên bilheq tinîne. Tibbî îlah tinîne û mebûd tinîne. We ednaha ya yanî dereca ji hemyo bilindtir şu'ba ji hemyo bilindtir ya îmanê ev e. We ednaha ya ji hemyo nizmtir ya ji hemyo biçûktir îmatatu l-eza anit-terîqî halêrêkirina tişta eziyetê bide insana ji ser rêka ew tişta ku ser rêya weke em bijî pejîngekê weke darekê weke berekê weke tiştek bibe mane'ê çoyîn hatina insana eziyetê bide insana an tiştek pîsîtahî çöpekê tiştek welî tiştek zibil tiştê welî pîs ji ser rêya mû bi defa bike bi di rexkê ew jî şubeyeke îmanê ye. Ew jî qismê ji îmanê ye lê belê qisma ji hemiya nizmtir û nifstir ya ji hemiya biçûktir ew e ya ji hemiya mezintir gotina la îlahe îllallah ye. Wel heya'u şu'betun minel îman. Heya jî şubeyê ji îmanê ye. Heya jî yanî fihêtî fihêtîkirin û fihêtîkirina ji kirina neqenciya tişta kirê tişta ku xel bijin qe ev ne babetê wî bî xwezî nekiribiya Mo xwe vedana ji vê ji re dibêjin heya fihêtî, ev jî şubeyek ji îmanê ye. Hedîsa 684ê Hedîsa 684ê Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî qale. Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Kane Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme eşedde heyaen minel ezraî fî xidrîha, feîza raa şey'en yekrehuhu erefnehu fî wechîhî, Muttefequn aleyh. Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam ji keça kamil ji pişt perdê de ew keçika kamil û welê gihayî veca welê mexmî yanî qewî derneketî ji derva welê pişt perda xwe de ka ew keçika welê qewî neketî derneketî nav civakê de û welê mexmî pişt perda xwe de keça ciwan û kamil çiqa fihêtûk e çiqa bi heya bî pêxemberê Xwedê ji wê jî ji wê insana welê jî heyadartir bî. Yanî bêhtir heya wî hebî fihêt fihêt dike ji tişta tişta kirê tişta nebaş fihêt jî pêxemberê Xwedê jê fihê dikir. Feîza şey raa şeyen yekrehuhu erefnehu fî wechî. Wextê ku tişti bidîta yanî tişti kirêt, tişti hejî nekira, tişti ne babetê civata wî û em bijî huzûra wî tişti welî bidîta me narazîbîna wî li rûyê wî re didîta. Yanî weke eynekê li rûyê wî re wey neynikikê li rûyê wî re dixweya û nerazîbûna wî. Ev hedîse he muttefequn aleyhe. Buxarî Muslim her ka rîwayet kiriye. Vêca dibêje Îmam Newewî dibêje qalel ulema û alima hûlî gotine heqîqetul heyaî xuluqun yeb'asu ala terkil qebîh ve yemne'u minet texsîrî fi heqî zîl heq. Ha, alima gotina heqîqeta heyayê çi ye? Yanî heqîqeta, yanî esas û bingehê heyayê çi ye? Xuluqun exlaqeke, heya exlaqek wel ye, yeb'asu ala terkil qebîh. Sewqa ma dike li bal terkkirina tişta kirêt. Tişta kirêt, kirêt be, ev heya tiştik wel ye, sewqa ma dike bal terkkirina wê va, nekirina wê va, wê tişta ku kirêt. Ve yemne'u mine texsîrî fî heqî zîl heqî, men'a ma dike ji îhmalkirina heqê xwedan heqekê. Em jî yeke heqê yê wî stoyê bo de hebe, vêca lazim e mo wî heqê pey bîne, wextê heya bi mo re hebe, ew heya men'a ma dike ji îhmalkirina peyanîna wî heqê, men'a ma dike ji vê. Ve ruwîna an Ebîl Qasim el Cuneydî rahîmehullah, Ebû Ebûl Qasim Cuneydê Bexdadî, mutesewifê mezin Cuneydê Bexdadî ji wî hate neqilkirin, dibêje Îmame Newewî, me ji wî guhaya me guhaya hate guhê me, ewî Cuneydê Bexdadî gotiye, El heya'u ru'yetul alaî ey ni'am ve ru'yetut texsîrî feyetewelledu beynehuma Haletun tusemma heyaen. Cuneydê Bexdadî gotiye çi? Mutesewifê mezin gotiye çi? El heya'u ru'yetul ala. Heya dîtina nîmetên Xwedê ye. Dîtina nîmetên Xwedê ye, ferqkirina nîmetên Xwedê ye û ru'yet ve ru'yetu teqsîr. Veca hemberî van nîmetên Xwedê ye ku stoyê ma da, ser ma, efendim saxiya bedena ma, çav û de, çav û guh û û em bijî Ezayê bedena ma ye salam û jin û zarokê ma, mal û milkê ma mû va bibîne mû bîje ev nimetê Xwedê ne Xwedê daye ma û veca mû bîje ez himberî va de qusûrdar im, qusûrê min hene, ez wezîfa xwe tam bi timî pey naynim, kamîlen pey naynim, veca welê mû fihê bike himberî Xwedê mû fihê bike, mû fihê bike heya ev e. Feyetewelledu beynehuma haletun tusemma heyaen. Yanî mû ni'metê Xwedê bibîne û hemberî wan ni'metê Xwedê de mû qusûrê xwe, îhmalkariya xwe û û wezîfa xwe peyneanîna peyneanîna wezîfa xwe mû bibîne, ew haletik welî ye li moda peyda dibe ji re dibêjin heya, fihêtî. Belê. Xwişk û birên delal, dersa me bila vê de bisekine, em hatî serê behsekî nû heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.